Temaşevanê hêja êvara we hemiya xweş be, êvara we geş be, wek rûyê we, wek peyvên we yî xweşik, wek hebûna we û amadebûna we û temaşekirina we yê bernameyê Stûna Kurd û projeya Hunera Kurdaxê bi navekî nû bi şevbihurkên hunera Kurda. Em ê îro bernameyekî xwe nû bi mîvanekî nû re bi hinek awaz û stranê nû û bi dengekî nû re em ê îro derbas bikin. Di serî de êvara we hemiya xweş be. Silav û rêzê min ji bo hemiyan, hezkirina min ji bo hemiyan. Bi rastî jî di her hefteyê carekê de dema ku em dengê we dibîsin, em navê we dibînin û parvekirinê we dema ku em dixwînin bi rastî jî em bi we pir serbilind dibin, pir kêfxweş dibin. Em ê wilo çend gotinê çend gotina bikin ji bo şevbihêrka hunera Kurda ku dibin bi sponseriya projeya hunera Kurda Çiyayê Kurmênc bi pêş ketiye. Tevî kesên ku me tê de yani amade di serî de silav û rêz ji bo endamên vê komê hunermendê me hêja û qedirbilind Bangîn Hikmet Cemîl silav jê re niha li Kurdistanê ye û her wiha silavê me ji bo hunermendê me yê hêja Sîpan Efrînî wekî dê mamostê me yê dengxweş Şehîban Efrînî û her sê jinên Kurd ên serbilind hunermenda me Leyla Agrî hunermenda me yê hêja Yara û hunermenda me yê Delal Xunav. Bi tevî mamostê me hêja Menan Cafer û helbestvanê me hêja û delal û qedirbilind Perîşanê Delal. Bi navê wan hemiyan em carek din xêratina we dikin û silavê xwe ji we hemiyan dişînin û em ê îro bi tevî hunermendekî me nû em ê dest bi şevbihêrka hunera Kurdî bikin. Serî de civan çend gotina ji we re bêjim. Di esîmanê cîhana min de hilma peyvên te digere. Bi ser roniya min de kenê lêvên te diyarî dike. Germahiya bejna te, germahiya bejna te kevana min e, avjîna zêrîn e. Ji bo te ez heme û ji bo we hemiyan em hemû bi hev re hene. Îro hunermendekî me rastî jî pir hêja ye. Hûn hemû meraq dikin ka ev hunermend kî ye, ji ku ye. Hunermendê me Ferhat Bekhinadî ye, xelkê Kobaniyê ye. Xwedî dîrokekî dirêj e di nava xebatê hunerî de dike, strana dibêje, gelek stran û awazên wî hene. Gelek hunermendan ji welat û dervî welat stranê wî gotine, kirine klîp, belav kirine û gelek ser xerata çêbûne. Di nava ewelê me ê ku hêja û delal da ku rastî jî em nav lê dikin yanî wekî stûnekî grûpê Mamostê me Delal Emerê Kurdaxî ez bawer dikim ew jî wê derbas bibe. Silavê me taybet ji bo kekê me yê hêja û hunermendê afrenêr Emerê Kurdaxî û ez bawer dikim me kesek ji bîr nekiribê tevî mamoste Şehîban Can ê Efrînî Delal. Mamoste hunermend Ferhatê Kobanî ez bawerim ser xetê ye. Ferhat can ew kenê ew kenê ew kenê lêvên te delal wekî te xweşik û bedew te te îro stûna Kurd te îro stûna Kurd ronî kir em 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 navê te û bi navê hemû temaşevanan spasiyekî taybet ji bo malpera stûna Kurd û kekê hêja Ibrahîm Berekat û bi taybet ji bo afrênerê me, mubde'ê me ê delal û mamoste Kemîran Can yê ku niha di pişt perdê de ye ku vê karê, vê xebatê pê re bûye û pêş ve dide. Tu bi xêr hatî. Silav û rêz, şeva xweş be. Em gelek kêfxweş in ku. Em hîro di stûdyoya di stûna Kurd de em bûne mîvan û em dixwazin hestên hestên xwe pareve bikin bi xelkê xwe re û em dixwazin şeveke rengîn bê û her wiha spas ji bo vê malperê ji bo mamoste Zekeriya Efrîn û ji bo her kesê ku hewl dan ku va şeva me herê serî kekê Kamîran û hemî kesên ku li me guhdar dikin silav û rêz ji bo we. Wey tu bi xêr hatî, tu bi xêr hatî û ez bawer dikim bi hebûna we û bi bi hestên we û bi stran û awazên we Ez bawer dikim wê îro şev bibe şevbihêrkekî rastî kurdewarî Kurdistanî. Kekê Ferhat em em zêde em em ji gotina zêdetir heman ji cana ji ji dengê te yê zelal ê yê xweş em strankê wiro guhdarî bikin. Pişta em ê em ê em ê gelek tiştên ji hev re bêjin. De baş e em ê stranê xwe Pişta em ê te nasîn tu kî ye bes nam bi stranekî dest pê bike ji wî ku em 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 heqê me mafê me hebe em bêjin Ferhat Bekinadê kî ye. Belê ez ê strana Efrînê ji we re dest pê bikim. Efrîn warê evînê, Efrîn dara zeytûnê. Ev stran ji gotin û awazê min e ku di şerê Efrînê de min nivsandibû. Gelek hunermendan jî gotê min jî tomar kiribû. Ez ê ji gotin û awazê xwe pêşkêşî we bikim. Bes biborînin deng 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 li min vedigere. Ew hinekî xerbetê ditirsim çêbike di stran de. Eger derdor te kes hebe telefon vekiribe biroj te dûr kevin. Tamam. Efrîn warê evînê, Efrîn dara zeytûnê, Efrîn warê evînê, Efrîn dara zeytûnê, bilinda çayê kurmê, de yaran ditirsînê, bilinda çayê kurmê, ne yaran ditirsînê. Efrîn warê evînê, Efrîn dayka arînê, Efrîn warê evînê, Efrîn dara zeytûnê, bilinda çayê kurmê, ne yaran dibezînê, bilinda çayê kurmê, ne yaran ditirsînê. Reco xweş destane bilbilê poz dibane Reco xweş destane qestelê poz dibane Şêra û cindirêsê meydana şervanane Şêra û cindirêsê Meydana mêrxazane Efrîn warê evînê Efrîn dayka arînê Efrîn warê evînê Efrîn dara zeytûnê Bilinda çayê kurmê Ne yaran ditirsînê Bilinda çayê kurmê Ne yaran ditirsînê. Rabin hîro cenge ala me sêrenge Rabin hîro cenge ala me sêrenge Tola bav û kalan bigirin êdî derenge Tola bav û kalan bigirin êdî derenge Efrîn warê evînê Efrîn dara zeytûnê Efrîn warê evînê Efrîn dara zeytûnê Bilinda çayê kurmê. Neyaran dibezînê Dilên de çiyayê kurmê Neyara ditirsînê. Her bijî, her bijî, her bijî. Rastî jî çiyayê kurmênc neyaran ditirsîne. Rastî jî neyar tirsanin. Lê felek xayîn e kekê Ferhat, felek xayîn e. Yanî cîhan piştekî pişta me girtiba ez bawer dikim rewşê cuda biba. Ferhat Bek Henadî kî ye? Heya niha çi xebat kiriye? Kengî dest bi hunerê kiriye? Kengî ev gotinên xweş, ev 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 awazên wilo lihevhatî çêkirine? Em dikarin hinekî we nas bikin? Ferhat Bekinadî kurê vî miletî ye. Ez ez xelkê Kobanê me. 1974 li gundê Bûbanê ez ji dayik bûme. Berî ku em Em dest xebatê hunerî bikin, me dest xebatê hunerî kiribû. Ji ber em di malbata xwe de hunermend bûn. Ji bavê xwe, ji bapîrê xwe, ji malbatên me tev stranbêj bûn. Dengbêjtî stran digotin. Vêca em biçûkî bû awazana mezin bûn. Yanî bîra min nayê ku min kengî stran gotine. Ez karim bibêjim bi zaroktiya xwe min dest bi strana kir, bi bavê xwe min guhdar dikir. Bavê min stranê dengbêjtî digotin, stranên dawetkî digotin. Ez jî hêdî hêdî bi wan re yekî wekî hunermendekî çûk ez bi wan re mezin bûm. Ev mewhîba me jî me ji wan girt, yanî wekî fitrî bû. Belê. Di serî de koma bûn koma botan Kobanê de min vat kir. Paşê ez derbasî Kurdistanê Başûr bûm. Silêmaniyê ez gelek mam, ez li Hewlêrê gelek mam. Min ji wa hunermendan jî bi rengên ilmî dibe, bi rengê nota dibin, meqamat dibin, gelek ji wan Bir û çû bi hunermendên mezin re ez mam wekî mamoste Bextiyar, wekî mamoste Xemgîn, Ako Ezîz bi va hunermenda teva re man. Silêmanî bi xwe paytexteke hunerê bû min gelek ji wan îstîfade kir. Belê, belê, Ke wekî şexs ez him hunermend yanî xebatê hunerî de min awaz da darîn him jî Kurdiya min baş bû min him helbestên muzîkê dadanî him jî helbestên ê azad min dinivsandin. Vêca ez xwedan nêzikî 60 stran Min gotin û awazê wê danîne. Sê albûmê min e sê albûmê min e fermî hene. Nêzikî 10 klîbê min hene. Gelek hunermenda stranê min gotine. Ez karim navê wan jî bibêjim. Belê, belê. Bilend Turan stranê min gotine. Rêzan Şîrvan stranê min gotiye. Canê stranê min gotiye, Sadin Kobanê stranê min gotine, Hesen Dêrîkî stranê min gotine, Delîl Mîrsan stranê min gotine. Keça Kazo jî gotiye ez bawer dikim. Belê min got Rêzan Şîrvan keça Kazo bû, silavê me ji wan jî hene wan jî stran wan jî stranê min gotine. Sosin stranê min gotiye. Rêber xelkê Silêmanî ye stranê min gotine. Min ji Kawa Ormî re stran danî stran awaz danîne lê demeke kurt ew jî tomar bike. Gelek wala min ji gelek re daniye biborîne Delîl Mîrsaz re min got min stran da. Belê. Kekê Ferhat ez Hesên Xanî re min stran danîne gotiye. Ez min bi xwe jî zatine gelek stran gotine. Ez bawerim ez ez bawerim ji cem te deng deng dengvedanek heye. Tu dikanî sema sema bixiyê, dikanî sema bixiyê. Yani zehmet e nekî. Na min semae daniye, semae min re ew deng vedigerîne. Nizanim çi meselê. Yani ji ber ku temaşevan dibe deng vedigere. Kekê kekê Kemîran eger pirsgirêk hebe mirov çareser bike baş be. Niha çawa bû? Ez bawer dikim gerek baştir bibe. Kekê Ferhat ez bawer dikim albûma te herî dawî li Silêmanî bû. Album albûma dawê min li vê derê li Girkê Legê min tomar kir. Albûmekî te Silêmanî jî hebû ez bawer dikim. Tê de bi zeraveyên Soranî û Hewramî jî hatiye gotin stran te tê de gotine. Ez bawer dikim li ba mamoste Sefîn ev tişte amade kiribûn. Devaş kekê Ferat yani tu xwedî rastî jî xwedî kedekî dirêj di alî hunerê û xizmetê zimanê Kurdî te kiriye, çanda Kurda te parastiye. Yani em nabêjin Ferhatê Kobaniyê ez dibêjim wê ênekî tengtir be, lê em dikarin bêjin Ferhatê Kurdistanî. Li ser çar li ser li ser li ser çar perçê welêt stran gotine, awaz danîne û him jî parastiye. Kekê Ferhat yani em em dikaribin stranekî wilo kevin ku em bav û kala bînin bînin bîra xwe yani yek stranê ku ku rastî tu pir xweş dibêjî memê ala û stranê bêmalê û gelek stranê wilo hene. Em naxwazin zêde ew bike dixwazin wilo gelek strana ji ber ku demê me têrê nake rastî jî. De baş e ez ê ji we re stranekî dengbêjtî jî bibêjim û ser da jî em ê yekî gelêrî ku bavê min digot ez ê pêşkêşî we bikim. Bes ne heso be heso be. Na ne heso be. Kinê rindê edlayê bes ez ê pêşî de Ay dilal, ay dilal, ay dilal, ay dilal, ay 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 dilal. Her bijî, her bijî. Wey dilal çavê te reşên xumarîney. Biskê te ziravin elifine serê keçikê çilo çar kezine elime lime Canê canê. Ava çemê mirata Diyarbekir Delxeliya li Cizîra Botalê dixe û dilelîne way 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 Wezê kawilê gunda da pîr bûme xizan bûme bi şêriya gelek dosta ji min re vîne li min li min li min li min li min oy Ay delal Ay delal Amrê Canê canê Ferhat can. Hay dilay çay bilin berfa spî mal miratê nava sîng û berê te keçîkê ji biramînanê zozanê me yî jor 66 kanîne li min. Ay dila li serê çiyayên Sîpanê Xelatê Honkaya bayê Mûşê te yê dilelîne way way way. Wezê kawilê gunda da pîr bûme xizan bûme bişiriya gelek dosta ji min re bîne limin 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 oy ay delal li umrê min oy herhî Her bijî canê canê. Kinê rindê û edlayê, kinê rindê û fîncanê, kinê rindê û edlayê, kinê rindê û fîncanê, kina te çi bi nîşanê, te û more li guşkê kitanê, kina te çi bi nîşanê, more li guşkê kitanê. Helebe vir da babe ji nizîv wê da eyn tabe Helebe vir da babe ji nizîv wê da eyn tabe Talha min ew xerame û edlo min qayîl nabe Talha min ew xerabe û keçik min qayîl nabe. Lê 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 lewendê sing doşek bi elgizendê lê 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 lewendê sing doşek bi elgizendê werim herin govendê govendê fere fere govendê fere fere koçkarî û yaxil qere. Lê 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 edlayê li ser zerfa dilayê lê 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 edlayê li ser zerfa dilayê li ser temşa zêrayê axcakan ya Kobanê li ser temşa zêrayê û axcakan ya Kêdrûnê. Dêwa bû edlo wa bû şevreş bû gawenda bû Dêwa bû rindê wa bû şevreş bû gawenda bû Kal û pîrê pê ketin bûk û zava bi hev şa bû Kal û pîrê pê ketin tev bûk û zava bi hev şa bû Kinê û rindê û edlayê û kinê û rindê û fîncanê Kina te çi bi nîşanê te û more li guşkê kitanê Te û more li guşkê kitanê Canê canê her bijî her bijî her bijî em nizanin temaşevanê me hêja û delal ecaba deng çawa tê eger têbînî hebin ji bo deng em karibin wî serrast bikin lê kekê Ferhat ew dengê te yê bilbilî ku rastî jî dilan dihelîne. Spasiya te dikim. Mamoste Ferhat, Mamoste Ferhat yani em em di rastî jî em di demekê jiyan dikin demekê wilo bilez û yani ew qas tişt zû pêş dikevin, zû bi ser dikevin. Yani ne dema berê yani tu bixwazî niha tiştekî li ser heyvê nas bikî kepsakî dikepsînî tu zanî ser heyvê çi çêbiye. Ma eceba niha di Rojavayê Kurdistanê de ew qas ked, ew qas pakrawan yani hunera me di vir de tu çawa dibînî hunera ku hey yani Ew qas giran diçe, ew qas baş e, bersiv dide, bersiv nade. Yani wek ku jî tu jî yani hunermendekî Rojavayê Kurdistanê yani mirina te çi ye? Mirov çawa kane pêşxîne? Çawa dikane yani êş û derd û azarên vî gelî. Rastî jê re bibe bersiv. Mamostê hêja û delal bi rastî dem zû diçe lê stranên ku bi giran werne danîn giran diçin mamoste. Awazên ku giran werne danîn giran diçin naçin zû zû bar nakin. Bi rastî di Rojavayê Kurdistanê de mixabin huner di cihekî gelekî nexweş de ye. Yanî hunera me mixabin a mixabin ez dibêjim bûye hunera qeşmertê. Yanî heyanî Hanî berê me berê teqlîde ew ê dikirin teqlîde cil û bergên alemê dikirin niha niha cil jî cil û bergê alemê jî û dengê alemê û wazên alemê xistine nava hunera kurdî û mixabin di rojava de jî ev gelek pêş ketiye. Ez pir dezgeyên me hunerî dinêrim her tim hunermend Hunermend ser kursiya rûniştiye û ê ne hunermend li ser sehneyê strana dibêje. Yani ev bûye halê me. Ev jî bi rastî cê rexneye gerek mirov rexne bike. Em çawa karibin vê pirsgirêkê çareser bikin? Çawa hunermend werin karê hunerê bikin? Ne ji xwe re yekî li moda digere, yekî ji xwe re dixwaze her carê cilê hindiya li xwe ke, cilê Ewropiya li xwe ke stranên Kurdî bi rengekî yanî teşbîha Kurdistaniyan nabe dibêje. Yani ez ez vê bi rastî jî talûkekî xeterekî dibînim. Yani divê ku bi waqe va girêdayî be yani vî êş û derdê vê miletê jiyan bike. Ne tenê mamoste ew yanî zaten êş û derdê milet gerek jiyan bike. Bes hunera tê kirin dûra dûra kurdîniyê ye. Yani me tiştekî ji xwe re cuda hatiye û ketê navberê em temam em em rengê rojavayî bibêjem ne li dijî wê ne. Bes ew rengê rojavayî gerek tiştê me tê de hebe. Yani em ji rîtmên wan îstîfade bibînin, em ji aletê wan îstîfade bibînin, em ji tiştên wan îstîfade bibînin. Bes ne em muzika xwe têkine xizmetê wan. Em muzika wan di xizmeta xwe de bi kar bînin gerek. Yani divê divê birin di Rojava de yani di welatên Xerbê de hunermend, rewşenbîr, kesên zane xwe kirin kuprî yani xwe kirin pir û ev gel li ser pişta wan re derbas bû ronahiyê. Yani divê ku fedakarî were kirin wek ku mirov fêm dike yani ew fedakariyê ku wek ku tê xwestin layiqî pakrewana bibin ew gelek kêm e. Belê mamoste bi rastî jî yani em çi bibêjin hunera me hunereke gelek dewlemend e. Dengbêjên me hene, rayên me kûr in, kûr in. Hema em bibêjin di Rojavayê Kurdistanê de Efrîn rengeke, Kobanî rengeke, di xelkê me yê Cizîrê de em bêjin Qamişlo û Amûdê û Hesekê rengek in, koçer rengekî dibêjin. Sê çar rengê me di Rojava de hene. Mixabin em dixwazin van rengana di xizmeta şexsê xwe kin ne di xizmeta em jê îstîfade bibin û di xizmeta Kurdinê kin. Yani ev kêmayî cem me heye. Yani yani wek madak wek çandekî hazir û rengîn û hevgirtî û ji hemû tiştan tê de heye bes em karibin vê tiştî bi rengekî baş bi kar bînin rastî jî bi pêş xînin. Yani madakî pir xurt e û dîroka Kurdistanê pir dewlemend e di vê tiştî de. Mirov kanibe vê baş bixwîne, baş bibîne û bi pêş xîne. Kekê Ferhat Belê. Li ber guhê me dengê te xweş, saz dermanê kesê nexweş. Te kam stranekî ji wan sazê te xweş bibîsem, do belkî em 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 nexweşî xwe û derdê xwe ji bîr bikin. Belê. Ez ê ji we re tu nazikî tu nazdarî tu kevokî tu gulbiharî tu helbesta evîndarî tu awaza dilê jarî. Êva dibêjin ji min re dibêjin dibên deng vedigerê ez semaê derxim hele ez binêrim çawa dibê. Tu karibî dengê dengê cem xwe jî deng hinek deyne dengê telefonê. Tamam wanî çawa ye ana deng wanî çawa ye. Wanî çawa ye na? Ka te te çend gotina bike na xuya bike deng çawa ye? Dengê min a wanî çawa ye? Deng tê baş e. Wala xuyayê baştir biya necem ba min baş e bes ez bawer dikim kekê Kemîranê çareser bike. Belê. Min semae danî bû, min semae rakir. Bes hîn deng li min vedigere. Deng deng vedana keye deng vedana keye em vê stranê godar bikin em ê em ê vê hinek çare bikin pişra. Min got tu nazikî, tu nazdarî, tu kevokî, tu gulbiharî, tu helbesta evîndarî, tu awaza dilê jarî. Şev û rojê min xeyr nîne, carê were min bibîne. Perîşan bûm ji ber dilê xwe, ma dilovanî li ba te nîne, ma kêmek rehim li ba te nîne. Ev ji gotin awazê min e dê Her bijî. Her hebî. Tu nazikî, tu nazdarî, tu kevokî, gulbuharî. Tu Nazday. Tu nazdarî, tu kevokî, gulbuharî. Tu helbesta evîndarî, tu awaza dildarî. Tu awaza dildarî. Min xewnîne carê were min Şev û rojê min xewnîne carê were min bibîne Perîşan bûm derdê xwe Perîşan bûm derdê xwe Her bijî, her bijî, her bijî. Dest xweş, deng xweş. Kekê Ferhat, ez ez dibêjim sema bixê, baştir e sema bixê. Ji bo deng hîn zelaltir bê ji ber. Belê. Îro em ê bes sema, em ê sema bixin, sema derxîne. Em çawa bikin te ku deng xweştir bibe. Nizam ev pirsgirêk ev pirsgirêkê me teknîkî xelas nabin. Wala em zarok bûn va pirsgirêkê me ne û heta em çawa bikin. Em erê wala xelas tabin. Ew derfetê ku heyî wilo em çawa bikin. Belê. Em jî hewl didin bi van kêm derfetina, bi van kêm derfet dengê xwe bi hemû Kurdistanî ya din em em li welêt em jî li dervî welat. Em em hewl didin ku tiştekî wilo bikin. Em zanê em tiştekî dî em tiştekî dî bikin mamoste. Ez jê ez jê derkevim û carek dînê têkevime çawa çê dibe. Ê wala em em tirsin vê jere zêde ên qut qut bibe piştra. Bes niha semata xistê baştir bû. Ê de tamam. Kekê kekê Ferhat niha em pir cara tevî stranê me stranê Kurdî bi taybet û zêdetir yani Rojhilata Navîn di nav de Kurdistan di di meqamê muzîkê de pir dewlemend in. Di meqama de rastî jî pir dewlemend in. Carna di hin strana de sê çar meqam di nava hev de ne. Ma gelo di Rojava de di di welatên xerbê de yani ti ferq di navberî va tiştî de heye yani yani çima di Rojava de ewqas meqam dewlemend in û têr hest in û piranî wan jî xemgîn in. Mamoste yani em kanin bibêjin Rojhilata Navîn û ev mentiqa me heyanî darê digê Hindê û Sînê ev tev em mirovên ne li ser esasê xebatê muzîkê ilmî re bûne li ser esasê hestên xwe re bûne. Hestên me jî girêdayê Xwezaya me ne, çiya ne, berê mesela bibêjin paliyeyî Xwezaya xweşik e. Ziraet bû, heywan kedîkirin bû. Ê vêca yê her însanekî çûye li ber xwezayê, ber kaniyekê sekinê destê xwe dayê ber guhê xwe û tiştek gotê. Ev tiştên xwe wanî xwezayî derketine. Ê rojavayî ev muzîk ji me birin wana bi rengê yanî her tim xwastin bi rengê teknîk nêzikê bibin û gora wê meşiyan. Ji ber wê di Kurdistanê de û di welatên me yanî welatên me şerqî em bêjin ê rojhilatî de meqam e esas girtin. Meqam jî bi rengê em bêjin rengê cihê ku em tê de jiyan dibin. Yani ew cihê ku em tê de jiyan bin rengê dengê me çawa derketiye me wer me wer gotiye. Vêca em bêjin di Kurdistanê hinek meqam yani bi navbang in. Em bêjin li Erebistanê hinek meqam bi navbang in. Li halî Misirê hinek meqam bi navbang in. Vêca evana di nav xelkê rojhilat de bûye ortax yanî bûye hevbeş. Yanî meqam bi vî rengî tevlî hev bûne û yanî em bêjin ê xelkê rojhilat tevane yanî em nikan bibêjin ê Kurdistanê ya ê Erebistanê ya ê xelkê dînê yê di mentîqe de ku jiyan dikin û vêca hunermendê me derketine ev meqamatana yekî teslîme yekî kirê û niha ku gihiştê mesela em bêjin rotek xwe yê ilmî jî girtiye. Bes xerbê her tim meqam esas negirtine. Mes cem wan çi mînor û mîjor heye. Stranê wan tev di vê ewî de ne yanî. Yanî ew jî hinekî ji me tesîr bûne birine bes bêhtirî ew teknîk esas digirin. Meselen di strandayînê de nota pir esas digirin. Li cem me rast e nota heye bes em gelek esas nagirin. Em bêtirî îhtîmadê me li ser meqamat û hestên me ne yanî. Ez karim vê bibêjim. Yani em dikarin bêjin ku vê dewlemendî ku hey wekû hûn danî va aniye ziman em bi elm va girê bidin wê rengekî hîn xweşiktir bide wê yani wê tewazinekî baş tê de çêbibe. Ê belê belê yani elmiyeta wê her heye em nabêjin elmiyeta wê tune bes ez dibêm ji xwezayê destpêkê hatiye derbasî elmiyetê bûye. Yani ne wekî Ne wekî Ewropiya mesela em bibêjin ew tenê teknîk esas digirin û nota wê esas digirin. Yani wan ser esasê xwendinê wana yani yani pêşxistinê wê hinek esas xistin elim zanistî. Em hêvî dikin, em hêvî dikin. Belê. Em hêvî dikin ku hemû hunermendên me jî li vir ku riya riya zanistiyê û riya fêrbûnê muzîkê fêrbûnê deng bikaranîna deng bi taybetî ji bo van nifşên me yî ku nû digînin vê ji xwe re esas bigirin ji bo ku em karibin ziman û çanda Kurdistanê bi rengekî zanistî biparêzin. Kekê Ferat em em çi guhdar bikin ji dengê te zelal û xweş. Belê ez dixwazim gotinek di vir de bêjim. Ew hestên me xwezayî û meqamatên meqamên ku di nav me de heyî em bi rengekî te gotî wekî ilmiyet jî tê de bi kar bînin ji bo ku em hostetî û hestên xwe bigînin gelê xwe û bimînin stranên me bimînin ne stranên me em îro çêkin siba bimirin. Belê. Belê, belê. Yani stranê ji bo pêşerojê bin. Belê ez ê stranek hinekî meqam Hîcaz û pinda tehwîlek dikevêkî divê meqamekî dî ku tu ji rê de bigirî divê rest û tu ji to de bigirî divê beyat ev ê hinekî wanî tevlî hev da bibêjin stranekî xweş e ku ê mamoste Semîr Zaxoyî ez ê pêşkêşê bikim. Fermo. Wallah tu canî, billah tu canî, tu ji nîvek canî, dilê helanî. Wallah tu canî, billah tu canî, tu ji nîvek canî, dilê helanî. Ê sor gulî to, nêm gul gulî to, rê sor gulî to, dêm gul gulî to, agirê dilî to, lê tu nizanî. Rê sor gulî to, dêm gul gulî to, Agirê dilî to lê tu nezanî walla walla walla. Tu wineye gerok, tu ciwan û xweşkok, ne hez û bekrok, ne binezûtok. Tu wineye gerok, tu ciwan û xweşkok, ne hez û bekrok, ne binezûtok. Enîs piro heyv, lêvên şeker peyv, em ê herin kêşê di barê gezo. Lêvên şeker peyv, em ê herin keyf, em ê herin kêşê di barê gezo. Walla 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 tu canî, dilla tu canî. Tu ji nîvek canî dilê helanî. Bejin bilindê şemal û rindê tezhîna min dej dil tene verim. Bejin bilindê şemal û rindê tezhîna min dej dil tene verim. Enîs tirû hey lêvên şeker pey em ê herin keyf ji di barê gezo walla walla tu canî billa tu canî tu ji nîvek canî dilê helanî. Rê sor gulî to, dêm gul gulî to, agirê dilî to, lê tu nezanî walla walla walla. Her bijî, her bijî, her bijî. Rastî jî stranekî têrhest e û rengê wê rengekî nû ye. Ferhat Can rengekî nû ye. Belê, belê. Rastî jî dest û hestê te sax bin û kesên ku amade kiriye em spasiya wan dikin. Pirsgirêkekê teknîkî biçûk bû em em carek din vegeriyan. Ferhat Can Tiştek nabe ew pirsgirêka ew pirsgirêka dengvedana me jî çareser kir na deng venade. Niha pir baş bû. Dikeviyên dikeviyên bihna te de dikeviyên bihna te de hestên xwe dimalim yarê. Ne tiştim bê te Kurdistana min. Kekê Ferhat Dest xweş, dest xweş. Spasiya te dikim. Na niha deng xweş bû. Lê em em ê vê carê hinekî bernameyê dirêj bikin wilo. Ji bo ku em Erê em ê ne strana xweş bibêjin. Heta niha stran li min vedigeriya min nedikarî ez bibêjim. Ya eceba çawa çareser bû. Bi xwe çareser bû. Carek din ez bi xêrhatina hemû mîvan û temaşevana dikim. Ez bi hêvî me dilê we be û slavê min û kekê Ferac we hemiya re hene em hemû kesên ku beşdar bûne û hemû kesên ku dinivîsînin. Kekê Ferhat Belê. Yani ji çi proje te hene ji bo pêşerojê çi amadekarî te hene yani stranekî nû klîbek nû ez em gelek klîbê te belav bûne li ser gelek dezge û qenatên Kurdî û Kurdistanî belav bûne. Ti proje te hene pêşerojê tu tiştekî te amade kiriye? Mamoste hinek proje li pêş min hene min ha strana ava şîn ku min zû da nivsandibû belkî tu dizanî 1996 nivsandibû. Em eger amade be em dikarin bi temaşevana bidin guhdarkirin. Belê ne niha ez nikarim telefonê dayê. Ez kanim piştra bi deng bibêjim. Hûn dikarin bi deng bêjin belê bi deng. Ev stran min berê sê cara tomar kiribû, du cara tomar kiribû, ev cara siya ye. Belê. Ev stran gelek stranbêja got û xwastin hinek lê bibine xwedî. Strana Ava Şîn Canê gotibû, gotibû ya min e piştra me got got ez ê serast bikim. Piştra mamostek mamoste Rêzan Şîrvan ji Keça Kazo gotibû ew ê navê me nivîsandibû. Me xwest em careke dînê tomar bikin, me tomar kiriye înşallah me demê pêş klîba wê jî em ê amade bikin û em ê belav bikin ew stran niha proja me de ye. Wekî dî hinek hinek projeyê me dî hene ew jî em em ê tê de bixebitin. Projeyeke min e fereh heye. Nêzî deh stranbêjan, deh stranbêj vê tê de beşdar bibin. Ez min dayê pêş xwe hîn ez tê de dixebitim. Min amade nekiriye ez hîn tê de dixebitim. Belê, pir baş e. Ev ev ji bo yanî demê pêş ez klîba ava jî xilas kim ez ê derbasa wê bibim. Ser xêrê be. Saxbî. Wekî dî Hunermend gelek hunermend ji min strana dixwazin, gotinan dixwazin, min ji wan re nivîsandiye. Keçeke Kurd li ji xelkê Qamişlo ye niha li Kurdistanê dijî navê xwe Mîdya ye. Min jê re gotina awaz danîne ez bar dikim ew jî dixebite ye. Tiştê ku niha xebatê hunerî bi vî rengî ye. Wekî dî ez dersan didim şagirtan di ew kerêxistineke mafê mirovan de dixebitim li vê derê. Pir baş e, pir baş e, pir baş e. Zarokan şagirtan perwerde dikim. Xort û keçên ku dixwazin fêr bibin ez dinêrim ku di wan de yanî hewldayîna fêrbûnê heye ez gelek alîkariya wan dikim. Ewa pir baş e, pir baş e. Wekî dinê ji za tine malin zarokin ew jî. Beşekî jiyanê me ji wan re jî. Belê, belê, belê. Ev bêguman her hunermendekî me di rewşekî wilo yanî hem xemgîn de hem jî bi kêfxweş de her du bi hev re derbas dike. Kekê Ferhat ez bawer im hûn bi zeravên Soranî jî û di albûma we de stranek bi zeravayê Hewramî jî heye. Ez bawer dikim gelek zeravan jî strana dibêjin ne bes bi zeravên Kurmancî. Belê. Ji ber ez li Kurdistanê ez zû da mam ji 92 heyanî 2004 Silêmanê mam Hewlêrê mam ez zimanê Soranî baş zanim. Yani hema hema me xwendina xwe jî Soranî dikir yani. Yani em niha em niha em niha dikanin em niha dikanin stranekî Soranî guhdar bikin. Yan Belê em ê Hewramî û Soranî me di nav hev de bibêjin ji ber stran wanî me tezîr kiribû Gule û Hecî Meryem. Em karin pêşkêş bikin. Baş. Gule û Hecî Meryem here berkeve min Gule û Hecî Meryem here berkeve min Gule min zamî zamin zalim zamek kem kuliya zamek kem kuliya Gule min zamî zamin zalim zamek kem kuliya zamek kem kuliya Gule ho ser çav pişter ho pişter Gule zer û zeririm Gule zer û zeririm Gule saqî sa camê ho camê Gule encejde exilim Gule encejde exilim Gule ho Hecî Meryem Here berkeve milaw Gule min zamî zamin ho zalim Zamek kem kuliya Zamek kem kuliya Gule min zamî zamin ho zalim Zamek kem kuliya Zamek kem kuliya Gule ho bextî bextim ho bextim Gule her nebira aya Gule her nebira aya Gule siye çareyim çareyim Gule dengî da aya Gule dengî da aya Gule ho Hecî Meryem Here berkebe milaw Gule min zamî zamin ho zalim Zamek kem kuliya Zamek kem kuliya Her bijî, her bijî. Ferhat can yanî dikane kurtahî be jî ev stranê gelêrî li ser çi ye? Eva yani navberî xort û keçikekê de ye stran. Belê. Ji keçiker dibêje gule ho Hecî Meryem here berke bem lawa. Dibêje Hecî Meryemê ma çawa çêbû hinekî jî berê xwe bide vî alî jî. Hingî dilê xwe li ser Meryemê heye û ji Meryemê hez dike. Meryem jî yeke qure ye xwe dibînê bi cil û bergê paqij e û va feqîra jî di va çiya û kaşa de bi şopê ketiye. Bînê ku Meryem ji malmezin avê ye. Pir pê ketiye dibêje hele saqî sa camê ho camê gule encec dexîlim. Yanî tu wekî ew şerbeta hane ku di camê de ye. Û demê ez vedixwim ez her tim xwe wekî dixîlê te dikim. Li ser eşqeke bi vî rengî, eşqeke kurdwarî yê ku di dema me re ne niha di dema me re ku xort û keçik tev aşiqî hev dibûn ya stranek ji hev re digotin ya helbestek ji hev re dinivîsandin. Ew jî bi zorê digihandine hev. Hezar tişt dikirine sebeb heyanî ku derdê dilê xwe digotin. Niha derdê dilan pir rehet tê gotin. Belê Meryem û Hecî Meryem jî vî rengî ye. Ji bo wê jî ev kul û derdê niha jî zû bi dawî dibe. Bawer bike bineve Gula Hecî Meryem jî û Mem û Zîn jî û Siyamend û Xecê jî û Derwîşê Ebdî û Edûlê jî yanî bawer bike bi hezar sal yanî sedsal sera derbas bûne û ez bawer dikim wê sedsal jî sera derbas bibin ew evîna xet bi dawî nebûye. Yani ne wek evîna ku niha evîna ku rojana ku yani tu bingehê xwe tune rastî jî. Rast rast. Peki Ferhat em wextê wala em wextê bidizin em wextê bidizin. Me me behsa avaşînê kirî. Avaşîn çi ye li ku ye? Mamoste Avaşîn Avaşîn ji binaniya çayên Kurdistanê diherike aveke ji berfê ye. Belê. Ti qirê ti qirêj tê de tune ye. Kaniya ke xwe ji bin çiyayê Cîlo derdikeve çûme ser kaniya wê û kaniya ke xwe jî ji şikefta qehreman ji binaniya ew ê derdikeve a em bibêjin ew çiyayên hane ku niha jê re dibêjin herêma ava şîn ji wir derdikeve jê re dibêjin şikefta qehreman. Her kaniya kaniya yekem wekî çemekî ji erdê derdikeve kaniya duwem jî yani dîsa wekî çemekî be jor da wanî davêje çemek ji wanî jor da davêje wekî şelalekî tê xarê. Aveke zelal e paqij e û cihê ku tê re derbas dibe jî xwezayeke gelekî dewlemend e. Belê. Demê ku ew ava dimeşê şîn dibe yanî rengê xwe şîn dibe. Diçe li wê derê ewek tê aveke dî ji halî şemzîna tê jê re dibêjin ava basiya. Ava basiya da hinekî şîro ye. Yani dikê bibêjê ew ava ku Xeriqî ye yani welê ne paqij e. Erê ji gundan û hinek ji şemzînan tê tevlê dibê jê re dibên ava tevlî hev ava şîlû. Ew ava ji tê jê re dibên ava basiya. Ew ava ji tê ew ava basiya û ava şîn tên li hev dikevin yek tevlî yekî nabe. Yani bi hev re dimeşin wilo bê ku tevlî hev bibin. Bê tevlî hev bibin nêzikî sê kîlometr 4 kîlometr diçin. Piştî wê li wir sulafek tê, şelalak tê. Belê. Li wê derê mecbûr dibin şelal wana tevlî hev dike. Û her du bi hev re dimeşin tên gundê Sûriyê derbas dikin li biniya Şêledizê li wê derê tev li ava Zapê dibin. Rastî jî xwezaya Kurdistanê ew qas ew qas dewlemend, ew qas xweş, ew qas bedew e. Rastî jî ji wê jî ji wê jî çavê çavê dijmin bar nabe, bar nabe wilo hema dixwaze her tiştî xweşik wilo dagir bike û ciyê xwe tê de bigire rastî jî. Belê. Ava şîn jî ez li kendavê ava şîn rûniştibûm. Min ev stran nivîsand. Stran, ew stran jî li kendavê te wilo nivîsî. Em karin gudar bikin. Li kendavê ava şîn nivîsand ev stran. Geleka xas lê bibin xwedî. Hineka gotin me got qey xwedî wê mirî ye. Ya jî tune ye. Xwastin lê bibine xwedî. Ez paşê xwedê xwe derketin dîsa. Dîsa rabûn rabûn ew kirin lê borîna xwe xwastin. Strana ava şîn strana min e. Yekem stranê ku li ser ava şîn hatibû nivîsandin min nivîsandê. Û duwem stran mamoste Rotîn da nivîsandibû. Bes min berê wî yekem stran min nivîsandê ser ava şîn. Em ê ava şîn bêjin. Em ê jî gudar bikin. Xim xim dimeşe Avaşîne nava pêlên wê tevda evîne. Xim xim dimeşe Avaşîne nava pêlên wê tevda evîne. Dengê çemê me awazek xweş e. Xandina bilbil re hûr hûr dimeşe. Li kendavê çem wez rûniştîme destê min da soz vira digirîme. Li kendavê çem wez rûniştîme destê min da soz vira digirîme. Dibêjim çemo çemo çemê jînê awazên te min dihelîne. Dibêjim çemo çemo çemê jînê awazên te min dihelîne. Bilind e sera çayê şirîne, pozê çiya li ezmanê şîne. Bilind e sera çayê şirîne, pozê çiya li ezmanê şîne. Li ser girtê lofikên befrê, baza li ser çêkirê hêlîne. Xim xim dimeşê Avaşîne, nava pêlên wê tevda evîne. Dengê çemê me awazek xweş e. Xwendina bilbil re hûr hûr dimeşe. Lê lê avê Avaşîn ne min wenda kirê yara şirîn. Lê lê avê avê Avaşîn ne min wenda kirê yara şirîn. Ta tu digihînî silava min derman dikî dilê birîn. Xim xim dimeşê Avaşîne nava pêlên wê tevda evîne. Dengê çemê me awazek xweş e. Xandina bilbil re hûr hûr dimeşe. Her bijî, her bijî, her bijî kekê Ferhat hunermendê hêja. Rastî jî te em li çiyayên Kurdistanê gerandin. Di wan çiyayên xweşik te em gerandin, li ciyên xweş, li ciyên berxwedaniyê, li ciyên qehremanan, li ciyên dîroka Kurdistanê te em gerandin rastî jî. Dest xweş be, stranekî xweş be. Ez bêhêvî me, ez bêhêvî me wê klîbekî xweş çê bibe ger te ji xwe re kiriye proje ji bo pêşerojê. Dibêje ev ev axa Ferhato, ev axa ku dinale dergûşa hemû bûyer û êşan e. Di bin stûna keça bêguneh de Hey bûye mîvana rojê. Ev jî ji bo vê xwezaya me yê Kurdistanê rastî jî roj û hey her her mîvanê hevdu ne. Kekê Ferhat em ê em ê hinek din jî wilo çend çend deqê xwe din jî bidizin. Em Belê. Em hêvî dikin ku divê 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 demê me hesas de wek wek ku hunermend wek hunermend wek rewşenbîrekî Kurd em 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 hêvî dikin ku divê demê de Kurd xwe nekujin. Kurd hevrêziya xwe xurtir bikin. Kurd bi hev re bibin yek li çar perçî welêt li Kurdistanê tevahî em hêvî dikin ku em em di vê sed salê de dîsa nebin qurbanê hinek kêmasiyan û hinek yên ku niha ku dibin. Em hêvî dikin ku tiştek wilo pêş bikeve. Ku wekî hunermend çi bangewaziya te heye? Tiştê te gotî xewna me teva ye, xewna me Kurda ye. Tiştek ji hevgirtin û bi hev re meşandin û bi hev re xebatkirin mestir tune ye. Û em wekî Kurd jî her tim xewna me ye ku em Kurd bine yek, em destê xwe di nav destê hev bikin. Em bi hev re li hember dijminên xwe bisekinin, em bi hev re hunera xwe çêbikin, em bi hev re helbestên xwe binivîsînin, em bi hev re şa bibin, em bi hev re girî çêbû em bi hev re bigirîn, ne yek henek kena xwe bi êdî bike û ne yek ne ne xêrxwazê ji êdînê re bixwaze. Em her tim rêka bav û kalan û Helbestvanên me Nemir jî ku gotî ku Ehmedê Xanî di Mem û Zînê de gelek behsa hevgirtina Kurdan û textê Kurdan û taca Kurdan kir. Em hêvîne em ew xewna bibe rast û em Kurd hev bigirin. Daxwaza min va ye. Ez spasiya te dikim. Em bi hêvî ne, em bi hêvî ne ku ev daxwazî di demekî pir nêzîk de, pir nêzîk de pêk were. Ez bawer dikim em hêdî digihînin dawiya xeleka xwe. Carek din em bi navê xwe ji dil de spasiya malpera Stûna Kurd dikin. Mamostê me hêja Îbrahîm Berekat, silav û rêz ji bo te. û hezkirina me taybet ji bo kekê me hêja yê di pişt perdê de kekê Kemîran tu her hebî û silav û hezkirinê me ji bo hemû temaşevanan hemû kesên ku guhdar kirine hemû kesên ku bihîstine û hemû kesên ku sêr kirine guhdarî kirine em spasiya wan hemiya dikin û carek din bi navê şevbihêrka hunera Kurda em spasiya hunermendê me hêja Ferhadê me Kenadî dikin, hunermendê me serbilind, qedirbilind, em gelek wî kêfxweş bûn û spas ji bo dîsa hemû endamên projeya hunera Kurdaxê Çiyayê Kurmênc, hunermendê me hêja Bangîn Hukmen Cemîl, Sîpan Efrînî, Şehîban Can, Mamoste Perîşan û her her sê jinên Kurd Yara Xunav û Leyla Agirî û hunermendê me Delal Emerê Kurdaxî. Em dawî wilo stran gişte gudar bikin em xelekê xwe dawî bikin kekê Ferhat. Em ji te têr nabin. Mesela em çawa bikin îro jî me dawî kir. Em jî spasiya te dikin mamoste Zekeriya ku we va derfet da me em di riya pencera we re em dengê xwe bigînin xelkê xwe yê hêja. Her wiha silav ji bo hemî xebatkarên di vê malperê de dixebitin Stûna Kurd û her kesî teabî ê ku di paş perdê de û ê ku destek dayî û ê ku ev derfet afirandî. Silav ji bo hemî kesî û silav ji bo temaşevanên ku li me dinêrin, dostên me, hevalên me ku we stran xwestibin jî me nikarî bigota hûn ê biborînin. Înşelah gelek bernameyên dî dê de em ê tiştên xwe pêşkêşî we bikin. Em ê stranekî niha dawî xilas bikin. Biriya te dikim hêsrat barînim ez ê baxînim weste nabînim hêsir ji çavê min dibare derdekî giran li ser min maye. Hêsir ji çavê min dibare derdekî giran li ser min maye. Dilêm dinale ji dûrbûna te maye bê hale Tinebûna te ez bûm aşiqê wan çavên te lê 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 yarê şirînê yarê Dilêm dinale ji dûrbûna te maye bê hale Tinebûna te ez bûm aşiqê wan çavên te lê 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 yarê şirînê yarê. Lê bi haley ketiye xeman yarê ez kuştim avêtim çeman Çima dûr ketî ax ji wê eşqa xwe dilê min xem û kul û birîne. Çima dûr ketî lê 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 ji wê eşqa xwe dilê min xem û kul û birîne. Dilêm dinale ji dûrbûna te Wê hale tinebûna te Ez bûm aşiqê wan çavên te Lê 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 yarê şirînê yarê Dilêm dinale Ji dûrbûna te maye bê hale tinebûna te ez bûm aşiqê wan çavên te lê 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 yarê şirînê yarê. Gelek spas, gelek spas. Şev baş. Şeva hemiye xweş be, şevê we tev xweş be û ez li dawiyê slavekî taybet ji bo kekê min Şivan heval nêt li bajarê Qamişlo gelek slavê min ji bo te jî ji bo alîkariya te û tev bibînin di xêr û xweşiyê de kekê Ferat Bekiradî Tu her hebî îşev te xemilan te stûna Kurd û şevbêrka hunera Kurda û projeya Kurdaxê Çiyayê Kurmêc te wilo hejand deng veda tê de hemû bîne di xêr û xweşî de şeva we hemûyê xweş be. Heta heftakî dî em ê bi hev re bin.